Li Berlînê paytexta Almanyayê, nûnerên sê Partiyên Rojavayê Kurdistanê, PYD, El Wehde û El Partî, li gel navenda Kurdî ji bo lêkolîn û rawişkariya yasayî yasa civiyan û di civînê de pêşveçûnên dawî li Rojavayê Kurdistanê hatin gengeşekirin û şopandin. Piştî re aliyên civînê doza hevdîtinekê ji Wezareta Derve ya Almanî xwestin û wezaretê jî ew yek pejirand û bi fermî vexwendin ji heman aliyan reşand. Duvre navenda yasa û hersî partî li gel berpirsên dozeya rojhilata navîn û Sûriyê di Wezareta Derve ya Almanî de civiyan û tê de mijarên giring hatin gengeşekirin. Naveroka civînê guhdana herî mezin danavan xalan. Rewşa mirovahiyê li seranserî herêmên Kurdî li Sûriyê bi taybet dorpêçkirina bi ser Efrîn, Kubanî û Cezîrê ve ji hêla Daişê û çekdarên El Nusra. Heruha girtina dergehên sînorî ji hêla Tirkiyê ve. Mijara duduyan ya mafê mirovan û têkbirina der heqê welatiyên Kurd li navçeyên Kurdî çê dibin ji hêla hêzên çekdar ên bi ser rêveberiya xweser ve û tê de nûnerê PYD li xwe mikur hat û got goşaştî û têkbirin ji hêla hêzên esayîşan ve hene lê ew rêzê ji mafên mirovan re digirin û li gorî yasayên navnetewî kar dikin. Mijarên din li ser rewşa siyasî li Rojavayê Kurdistanê û beşdarbûna cinefa sisiyan bû û tê de hate eşkerekirin gune hemû aliyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê karê siyasî û cihê xwe di nava rêveberiya xweser de digirin. Heruha Wezareta Derve ya Almanî ji aliyên civînê re da nîşan gunûnertiya Kurda di kongreyên navnetewî de ne li gorî hebûna Kurdan e û doz kir da got hemû aliyên Kurdî li Sûriyê di nava cinefa sisiyan de cih bigirin çimkî û li gorî Wezareta Almanî rola Kurdan li rojhilata navîn pir giring û xurt e.